دبا دما نها خواندن چاوە تێکشاندن مەگوتبوو شەش جیناکێ مەهەنە دبە قەرتافە دەما نەها ئەس دخوینم پشتی ئەزێ مەگوچتێ ئەمتێ ئەس دخوینم هەرسێکێ پرژمارجی پشتی داویاوانەکێ ئەمتێ ئەم دخوینن هەم دخوینن ئەو دخوینن کارژمەرە بێژە Ez dinivîsim. Ez dinivîsim. Tu dinivîsî. Tu dinivîsî. Ew dinivîsî. Ew dinivîse. Em dinivîsîn. Em dinivîsin. Tu diaxifî. Ew diaxife. Em diaxifin. Hûn diaxifin. Ew diaxifin. Em dinivîsin. Hûn dinivîsin. Ew dinivîsin. Her sek jî wek hebe. Tu dixwînî. Tu naxwînî. Ew dixwîne. Ew naxwîne. Em dixwînin. Em naxwînin. Hûn dixwînin. Hûn naxwînin. Bixwînin. Ew ê bixwînin. Ez ê binivîsim. Tu yê binivîsî. Bê û dema niha wek hevin cudatî tenê di qartafa wan de. Heger ku qartafa di were pêşî dibe dema niha, heger ku qartafa ê bi yan jî wê bi yan jî dê bi were dibe dema bê. Wekî dî tiştê dê tev wek hevin. Di azmûna asta duyemîn de ev her sê birayê me yek bûye yekemîn, duyemîn û sêyemîn hem sertifîka wan e û hem jî êgo bûne yek û du û sisê hediyeke diyarîka Qur'anê em ê înşallah didnewana. Rabbê alemê ji wir hada xebatê we berfiratir bikî û xêr bikî înşallah teala. Ez ji we her sê kare jî serkeftin û serfiraziyê dixwazim. Temelê we xêr û bereket bî înşallah. Sizin o yapmamışsınız. Yazmış da bu da yapmamışlar. باورنامه و اونا da azmuna asla duyemîn de benim kölemîn serkeft. Mesut Kaçmaz. Said Ekinci. Nimetullah. ji ber ku zimanê Kurdî di dewleta me de ne zimanekî fermî ye, roj bi roj ber bi hundabûnê diçe. Ji ber ku em zimanê xwe Kurdî muhafaza bikin, serokatiya Batmanê Hudaparê ev di sala em qursa vedikin. Heta vêga zêdeyî 150 heb endamê vê qursê elhamdülillah azmûnê xwe di azmûnê xwe de bi ser ketine û bawernameyê xwe standine. Îro jî qursa me asta duyemîn bi temam bû. Dîsa endamê vê qursê jî elhamdülillah di azmûnê de derbas bûn bi ser keftin û bawernamê xwe standin. Ji bo vê xebata van endamê me ez hem ji wan re û hem jî ji mamosteyê got divê manê de perwerdeyî danime. Ez ser navê teşkîlata xwe ez teşekkür dikim ji wan re. û bizna xwe da ew ê xebatê me ji bo zimanê Kurdî ew ê berdewam bikin, ew ê dewam bikin. û ji xwe hinek programê me dî jî ji bo vî zimanî got bibe zimanê fermî jî û di perwerdehiyê de jî bê îstîmalkirin xebatê me dewam dikin û înşallah em ê bidomînin. Ev qursa kurmancî a ku serokatiya Partiya Doza Azad a Hudaparê a Batmanê ji ber ku serrast kirbû em jî beşdarî vê qursê bûn. Ev nizîka 4 meha ye estê me vê qursê. Beriya zor me vê qursê zimanê xwe
نیوی ترکی نیوی کرمانجی مجول دبوم از داخفم مالا خود دمام مالباتا خود جی بالا خود دای کو زاف نزارو که من و مالیه ما و در دور مجی زمانه خود وکی کوجبیر کربو پشتی ذاتم و قرصه زمانه خود پیش تبر هم زمانه خوی کرمانجی و هم جی نویساوی از هیم بو مامۆستای مەژی و نزیکا 4 مەه bi me re diçewtê spasiyê xwe jê re jî şeyim Xwedê teala jê razî be û ez hurmeta xwe spasiyê xwe ji serokê Partiya Doza Azad re jî ê ku di vê xebatê de xebitîne şixulê neşteva re jî şandim înşallah di pêş te jî heke ku qursekî dî jî vebe ez ê beşdarî vê qursê jî bibim. Ji bo zimanê Kurdî asta duyemîn me beşdarî wênakê kir û îro jî ev qursa me bi dawî bû me jî baweriyê xwe standin beriya va qursa ev qursa doye em beşdariya wênakê dikin beriya va qursa wextê me dinivîsan û me dixwend û me di axaftina xwe de me hevokê xwe û gotinê xwe zafê wana ne bi Kurdî bûn ji ber wê yekê feyda vanekê zêde çêbû înşallah teala di pêş de jî got ev qursê hanekê çêbibin em beşdarî wanekê bikin lazim e ev tiştê hana xweyîtî lê were kirin hem di malê de hem malbatê de hem wekî din de lazim e were xwendin were axaftin were nivîsandin heta got ev zimanê ha nê ji bîr kirin İnşallah Teala ev xebat û ev çalışmayê hanekê ê dewam kin û di vê derheqê de em teşekkürê xwe ji partiya xwe re û çalışma hanekê dest pê kiriye em dişînin.